Zipir zipedarım, bibarım buharım, ne varım sermadarım. Çarşemên zîpa da me çit kirin. Çarşemên zîpa da me hin şivika digirtin destê xwe zengila pêve dikir û em mal digeriyan ew zengil carna dibûn kukla daxiviya carna dibûn wek em bêjin malbat em bêjin laçikê xwe yan jî potikê xwe tiştê xwe bûyê darikê ve girê didan û xwestekên xwe hêviyên xwe ji xwezayê dikir. Mîna ku em bêjin buka baranê tuwelekî baran dinê. Yani tiştek wisa mal bi mal digeriya hin tişta didan hev diçûn navenda gunda ve tiştî işte tiştê ku dane ber hev dipijandin û gundî hemû behevra diketin pê û hemû behevra di wê şahiyê da digotin ku zîpim zîpedarım ku bibarım xweş buharım nebarım sermadarım. Yani heker zîpik bibare wan roja da ew bihar wê xweş here yani şilî heye û wê bihar bi wê şilî yani bi avê wê bihareke xweş bitaqe yani her cî wê kulîlk vedin û em bêjin genim û zêvî mêvî hemê wê xweş werin dar wê xwe vedin yani tê wê watê. Yani mesela gava ku em difikirin zîpik sankî yani zîpik gava ku dema xwe da nebare zîpik dibe qetliamek ji bo xwezayê carna hemû zêviya dide berxwe û hemû dide erdê û yan jî perçe dike. Lê di wê demê de ji bo vê wisa tê gotin. Weka ku em dizanin her milletekî esasî kevneşopiyên xwe hatine avakirin. Yani çand bi kevneşopî û gelek ritüela tê afirandin. Ji ritüelan piranî tê afirandin. Weka ku em bifikirin işte serdema neolîtikte derûdora agir ro diniştin û me ji hev re hin tişta qal dikirin. Me digotin ku işte me vê heywanî bi vî hewayî nêçîrewî kir. An jî heywanê ser dora wî agir em dipijînin û dixwin ji ber ku rihê wî azad be me hin rîtüelên ku rihê wî bigîşe asîmana û azad bibe me hin rîtüela dikirin û me dansa dikirin strana digotin. Ev mesela li ser wê agirî heta îro gelek kevneşopî çêbûn. Esasî kevneşopiyên ku yani taybetî çarşema zîpa em ê behsa wê bikin. Çarşema zîpa taybetî kevneşopiyekê ku sedî sed têkiliya mirovan û xwezayê dertîne holê. Yani wisa di serdemekî salê de çê dibe ku li gor wê evkê meriv dikare binirxîne. Çarşema zîpa sê çarşemin û beriya Newrozê tên pîrozkirine. Ev her sê çarşem li gor em bêjin gerdûnî em bifikirin esasî sê tiştên temel hene. Beriya ku cejna biharê tê sê celeb yan jî sê bizot dikevin em wisa bêjin. Ji vana yek jê celeba avê ye, yek jê koza erdê ye, yek jî bizota ku dikeve hewayê ye. Yani ji bo van her sê ewka roja çarşemê hatiye diyar kirin. Lê çima çarşem esasî tu bipirsî her milletek li gor baweriyên wan rojên wan ên taybet hene. Yani mîna em bêjin misilman roja înê, Yahudî roja şemiyê, roja yekşemê yê xristiyanan xaçperestan e. Roja çarşemê jî roja pîroz ya Kurdan e. Esasî ji baweriya ezdiyatiyê tê. Ji ber vê yekê roja çarşemê hatiye diyar kirin. Gelek çarşemên Kurda hene çarşema sor û axir çarşem heye ku ew jî dikeve dawiya sibatê axir çarşem esasî destpêka van çarşemên zîpaya piştê wî êdî axir çarşem yani êdî zivistan diqedî. Axir ew tê. Yani tiştek wisa
çarşemên zîpa da me çi dikirin? Çarşemê zîpa da me hin şivika digirtin destê xwe zengila pêve dikir û em mal digeriyan ew zengil carna dibûn kukla daxiviya carna dibûn wek em bêjin malbat em bêjin laçikê xwe yan jî potikê xwe tiştê xwe bi wê darikê ve girê didan û xwestekên xwe hêviyên xwe ji xwezayê dikir. Mîna ku em bêjin buka baranê tuwelekî baran dinê. Yani tiştek kusa mal bi mal digeriya hin tişta dan hev diçûn navenda gunda ve tiştî işte tiştê ku dane ber hev dipijandin û gundî hemû behevra diketin pê û hemû behevra di wê şahiyê da digotin ku zîpim zîpedarim ku bibarim xweş buharim nebarim sermadarım. Yani heker zîpik bibare wan roja da ew bihar wê xweş here yani şilî heye û wê bihar bi wê şilî yani bi avê wê biharekî xweş bitaka yani her cî wê kulîlk vedin û em bêjin genim û zêvî mêvî hemê wê xweş werin dar wê xwe vedin yani tê wê watê. Yani mesela gava ku em difikirin zîpik sankî yani zîpik gava ku dema xwe da nebare zîpik dibe qetliamek ji bo xwezayê carna hemû zêviya dide berxwe û hemû dide erdê û yan jî perçe dike. Lê duê demê da ji bo vê wisa tê gotin. Çand li ser van her sî rojên taybet hatine avakirin ama di nav vê de çi tê kirin. Mesela çarşema dawî beriya Newrozê mîrê mîran yan jî mîrê Newrozê yan jî mîrê şaş bi vî hawayîn navên wî yên cuda hene çandekî heye. Ev çand mîna em dikarin bêjin ku lîstikekî şanoyî ye. Ama ev lîstik wisa ser sahneyekî nayê lîstin. Li kolana li meydana tê lîstik. Navendên gunda cîn wisa tê lîstin. Ev çand jî herî dawî em dikarin bibêjin ku ev pirtûka ku min daye wê ji dina wî de wêna wî jî heye wêneya kevnarî ya vê evkê ya ku giştiyê destê me ez bêjim dora herhalde heftê heştê sal berê hatiye kişandin halî Roşelatê Kurdistanê. Li wir em dikarin bibêjin ku dora 37 karakterên wê lîstikê hene. Her yekû taybetmendiyên xwe bi xwe hene. Me gava ku çarşema zîpa Jinûvê me xwest ku em gel re bînin cem hev û em bila vê çandê tune nebe. Yani armanca me yê yekemîn gihîştandina vê çandê pêşerojê ye. Yani divê ev çand wan da nebe bi awayekî bi me re were. Yani rasta rast asasî têkiliya mirovahî û xwezayê ye û divê bi vê têkiliya xwe ya xwezayê re dîsa jinûve ava bikin. Yana wekû dibêjin îklîm krizî û nizam tiştmiştên wisa wê da bi rastî jî jiyana me hemiya wê yek carî tune bike. Me çar-pênc karakterên şeş karakterên vê mîrê mîra di nav van şahiya da bikaranî. Par me yek li Mêrdîn, yek li Batman, yek li Amedê çêkir. Îsal sê çarşemên xwe me pîroz kir ya yekemîn de ya ku celaba avê de me li gor nivîsekî wek vîdeoyekî ava kir. Ya duyemîn de em bi Sur Ankara li Sûrê me dîsa heman şahiyê wek em bêjin kortejekî nava kolanan da derî xist em me vê çandê bi awayekî pîroz kir. Wekî dî di nav vê şahiyê da weka ku berê ew xwarina ku dahatin pijandin danûk û nok û tiştên wisa me wî pijand û belav kir. Wekî dî di vê demê da mirov tov bi hevra parve dikin, me wan tova parve kir. Ew şeş karakterên mîrê şaş jî di nav evkê da bû, di nav şahiyê da bû, bi me re di nav kortejê da em me bi me re digeriya.
peyva dawi estikarin tiştek usa bêjim gelek rojên me yên taybet hene. Yani wek mordem huner her tim li van çandên kevne şopî yên ku îro li ber tunebûnê ne em dixwazin ku vana bigînin dahatûyê da ku da em bêjin ku ev tişta me hebî par me wek danasînekî wisa pirtûkekî derxist ji bo vê ewkê ji bo vê şahiyê lê ev çand kûr û dirêj e her sal eger ku derfet hebe em wek mordem em ê vê şahiyê pêk bînin ama em tê de bi derfeten û bi ewkên hêla em bêjin alîkariyên aborî jî em viya gelek pêşve bixin. Tişta ku em difikirin beriya Newrozê şahiyê festîvalekî mezin bi çarşema yekem dest pê bike heta dawiya Newrozê biçe heta ku bihar şahiya biharê û em bêjin taca biharê Newroz bê pîrozkirin bibe festîvalekî bibe karnavalekî mezin. Yani ji ber ku berê gund bi gund ev di heman demî de wek karnaval hatiye ew kirin.